Dem baş xwendekarên hêja, ez mamoste Şêxmûs Mihemed Were me branşê civaknasî amadeyî dido. Waneya me îro li ser tewreyên civakî. Tewreyên civakî, tewre ji hin bingeh û şîroveyên ku pêkanîna wan li ser diyardeyên pevgirêdayî û şîrovekirina nêrînên heyî re tewre tê gotin. Ji hin bingeh û şîroveyên ku pêkanîna wan li ser diyardeyên pevgirêdayî. Hin diyarde hene pevgirêdayî ne, ew bingeh û şîrove li ser pêkanîna wan tên kirin û şîroveyên yan jî şîrovekirina şêrvekirin û nêrînên heyî tewre tê gotin yan jî tewrî. Giringiya tewriyê çi ye? Bi giştî û dûrbûna ji gelek bîr û baweriyan zagonên taybet û giştî di çarçoveyeke aşopî de tê nasîn. Tiştek heye aşopî ye, bi giştî dûrî bîr û baweriyan zagonên taybet û giştî ji van tiştan tên derxistin. Lêkolîner di dema hevdana rastiyan de dema rastiya dide hev û dahirandinên xwe dike tewreyê weke destûrekê ji xwe re dibîne. Ev tewre weke destûrekê weke rêgezekî bingehîn ji xwe re dibîne. Tewreyên ji xwe me pênc tewreyan di sê waneyan de bi hev re bibînin. Tewreya destpêkê tewreya pozîtîvîst e. Tewreya pozîtîvîst. Bi dayika tewreyan tê nasîn. Tê nasîn ku dayika tewreyên civaknasiyê ye. Marksiyan di şoreşa xwe de çi kirine? Pê bang kirine. Bi tewreya pozîtîvîsmê bang kirine û ji ol xwestine, ji dêrê xwestine ku vê pergalê bikin yanî bînin rojtandin. Rûnînin şûna hizra olî ya ku heyî. Di destpêkê de kî bi dest vê tewreya pozîtîvîzmê pozîtîvîstê kiriye? San Simon. San Simon dibîne ku ol diyardeyeke civakî ye. Ol civakê ji xwe re çêkiriye. Mirov dikare wê ji çarçoveya pîrozbûnê dûr bixe. Mirov dikare ol ji pîrozbûnê dûr bixe. San Simone Ol bi saya civakê çêbûye, mirov dikare wê ji pîrozbûnê dûr bixe. Ol civakî ye. Yanî civakê ji xwe re çêkiriye, mirov dikare pîrozbûna vê olê jê dûr bixe. Li gorî San Simon dema dema govedgerê dîrokê dîroka mirovahiyê bi giştî dixwîne dibîne ku mirovan ol ji xwe re çêkirine. Ew dibîne ku mirov ol ji xwe re çêkirine. Ji bo bêhtir desthilatdariya xwe li ser civakê bisepînin. Mirova ol ji xwe re çêkiriye ji bo wî bêtir desthilatdariya xwe li ser civakê bisepînin. Hin tenê weke em dibêjin çînek ji mirov çîne ew mirovên desthilatdar. Ev diyarde bi hêzê dest pê kiriye û bi pîrbûnê wê bi dawî bibe. Diyardeya ol ew dibîne ku ol weke diyardeyekê Bi hêzê, bi quwetê, bi zorê dest pê kiriye û dema ku pîr dibe wê ji ber xwe ve bi dawî bibe. Ol weke komeke pêkanîna zanistên giştî pênase dike. Hin zanistên hene ol di encama çi de çêbûyî? Di encama zanistan de çêbûyî. Zanist hene. Pir zanist hene hiştinin ku ol çêbibe bi rengekî giştî civakê birêve dibe yan jî wek dibê zanistên giştî bi vî awayî pênase dike. Ol çi dihêlê ku zilamên ronakbîr yên ku zanan in, yên ku desthilatdar in di bi riya olê re kesên nezan dikin bin destê xwe de. Bi riya olê kesên nezan dikin bin destê xwe de. Dadmendiya civakî tê wateya azadiya ku li ser bingehê tevgera civakî û dûrxistina olê ji jiyana civakî ava dibe. Civak wê kengî dadmendiyê di nava xwe de hevsengiyekê çêke dema ku ol û baweriyên olî ji nava civakê derkeve li gorî San Simon. Guhertin yên civakî di riya koman re çêdibe. Ev jî li ser sê astan tê avakirin. Guhertin wê di nava koman re çêbe lê di sê qonaxan re wê derbas bibe yan jî wê bê avakirin. Yek berhemdayîn. Bi dayîna berhemê yan jî berhem dema ku mirov di ev komên civakî tên avakirin. Ya di dua teknîk. Teknîk ji bo jiyana mirov hêsantir bike û bêhtir wê birêve bibe. Ya sisiya pîşesazî. Pîşesazî. Mirov êdî cil û bergê xwe, pêwîstiyên xwe, tiştên ku jê re lazim in nema êdî bi desta hêdî hêdî çê dike, êdî pîşesaziyan wê çêke wê bi rengekî bêhtir, bileztir ji xwe re ava bike. Beşên beşên girîng ên mirovan di civaknasiya Sant Sîmon de Sant Sîmon bêhtir beş dide mirova wan dike nava çînan de dibê hin mirov hene baş in hin mirov ne baş in. Ji ber çi? Ji ber ku hin di bin serweriya ol de ne bandoreke pir mezin wan hatiye kirin lewma her tim bindest in. Yê kesê bindest ji xwe ti hêviya mirovahiyê jî jê nake Sant Sîmon. Kesên zanyar, pîşesaz, sermayedar û zagonnas ew kesên ê herî girîng di civaknasiya San Sîmon de ne. Yê di dua, civaknasê me yê di dua yê di vê tewriyê de ya ku me got weke dayika tewriyan tê naskirin August Comte. Zanista nûjen weke zanista ku zanistên xwezayî lêkolîn nekirine pênase dike. Zanista ku di roja wî de hebû ya dema August Comte ew zanista nûjen dibêje zanistên xwezayî lêkolîn nekirine. Ew zanista nûjen e. Beşên zanist û deyardeyan destnîşan kirine. Yanî her zanistek di hundirê wê de çend beş hene û çend diyardeyên vê zanistê hene heme diyarde yanî nîşan kirine anîne yanî derxistine holê. Ya din diyardeyên civakî weke diyardeyên nenormal pênase dike. Tiştên di nava civakê de çêdibe dibêje ev nenormal in, ne xwezayî ne. Wî zagonên kar û hizirandinê destnîşan kirine û diyarde dabeşî cureyan kiriye. Zagonên kar, ji bo ku tu kar bike hin zagon hene li ser wî bingehî tê kar bike. Wî me got zanist dabeşî çend cureyan kiriye ew jî ev in yek statîk, statîkî. Statîkî çi ye? Yanî tiştekî di cihê xwe de maye, bê tevgere, nalabite û her tim di cihê xwe de mayî tu bandor li derdora xwe nake. Civakê di dema bicihbûn û rawestîna di demeke dîrokî de û destnîşankirî de lêkolîn dike. Yanî dîrokê li cem August Comte ji serdema navîn de dest pê kiriye û piştre îca heya dema xwe dike dîroka a herî rast a herî tekezkirî. Ya di dua dînamîkî. Dînamîkî tiştên ku gelekî tevger, liv û tevger di nava wê de heye. Civakê di dema ku ji rewşekê derbasî rewşeke din dibe lêkolîn dike. Civak ji ol derbasî metafîzîk bû û piştre derbasî pozîtîvîzmê dibe. Lê cem wî bi vî awayî tê naskirin. Şêweyên guhertina pergalan diyar dike. Çawa çawa pergal tên guhertin şêweyên wan diyar dike. Rêgezên her sê pêvajoyan çawa derbasî nava civakê dibin. Her sê pêvajoya olî, metafîzîkî û pozîtîvîst çawa derbasî nava civakê dibe wê jî diyar dike. Kom dibîne ku civak di rewşa lebatê de di sê qonaxan re derbas dibe. Di lewşa xwe rewşa xwe ya lebatî re di sê qonaxan re derbas dibe. Yek pêvajoya olî ye. Yek olî dema ku dêr desthilatdariya xwe li ser yan jî diyardeyên weke hêzeke kesayetî şîrove dike, kesên di nava dêrê de bi saya hêza xwe bi hizra xwe her tiştî bi rêve dibin. Hêza desthilat cîhan û zanistê li gorî berjewendiyên xwe şîrove dike. Hêza ku di dêrê de yê a olê cîhanê û zanistê li gorî berjewendiyên xwe şîrove dike wek desthilatdariya ramanên olî ya di dua ya metafîzîkî ye. Metafîzîkî Diyardeyan bi wateyeke sexte şîrove dike. Li gorî Kant di qonaxa metafîzîkî de diyardeyên heyî danûstandin têkiliyên di nava civakê de heye bi rengekî sexte. Çawa piştî ku tiştên bi dest tişta bi dest naxe ji aliyê cîhanî û zanistê ve vedigerîne bi hêzeke dîtir ji derveyî hizra mirov û kêmasiyên xwe di wir de dinuximîne. Kesên ê di olê de bû, yê dêrê de bû, yê serkêşiya civakê dikir, her tişt vedigerand olê. Dema ku tiştek zehmet pêr derbas dibe, nikare êdî desthilatdariya xwe li ser cîhanê û zanistê bêhtir bisepîne, bi cî bîne, çi dike vedigerîne tiştekî sexte. Yanî wek çarenûsa mirova vî tiştî dibîne. Yan jî ji mirova re dibêje ev çarenûsa wê hûn mecbûrî wê ne. Neçar in hûn weke wê birêve bibin. Ya sisiya pêvajoya pozîtîvîst e. Pêvajoya pozîtîvîst, hişmendî, vac û hiş di hizirandinê de gereke bên bikaranîn. Di vê pêvajoyê de ya pozîtîvîst wê hişmendî, vac û hiş di hizirandinê de bên bikaranîn. Kom dibîne ku ji kes civak ji çi pêk tê, ji kes, sazî, têkilî, reftar û çandê pêk tê. Di rêbazên lêkolînên xwe de xwe dispêre awayên yekser û neyekser. Awayên yekser û neyekser. Awayên yekser çi ne? Baldariyê dide bingehên rêbazan û lêkolînên zanistî. Baldariyê dide bingehê rêbazan û lêkolînên zanistî. Awayên neyekser Têbînî ye, ezmûn e, yanî nirxandin û rêbazên hevrûkirî û dîrokî ne. Di encama van nêrînên xwe de dibîne ku pozîtîvîst wê bikaribe serweriyê bike. Serweriya civakê wê bikaribe bike. Civaknasê me yê sêyemîn yê di vê di vê tewriyê de Herbert Spencer Spencer yan jî Spencer geşedana civakî û pêşketina wê Her ku mirov bi pêş dikeve, kesayet û taybetiya wî di nava koma mirovan de diyar dibe. Mirov bi karê xwe tê nasîn di nava civaka xwe de, Zeredeşt beriya Spencer ev tişt gotî. Civakê bi giyanweran dişibîne. Mirov amûrekî civakî ye, lê bi rola xwe ranabe. Mirov amûrekî civakî ye, lê ew bi rola xwe ranabe. Ji hevgirtinê dest pê dike û piştre vediguhêze asta nehevgirtinê. Destpêkê mirov bi hevgirtinekê dest pê dike, piştre digihêje astekê nehevgirtinê. Wekheviya jiyannasî, biyolojî, çawa dide nasîn? Mirov di destpêka jiyana xwe de dişibin hev. Di dema pêşveçûn û pêşketinê de veguhêzî bilindbûn, pêşveçûn û serxwebûnê dibin. Pergala civakî ji çar beşan pêk tê. Li cem Spencer pergala civakî ji çar beşan pêk tê. Yek malbat bingehê hemû civak, hemû pergalên civakî malbat ya di dua aborî. Aborî li ser bingehê aboriyê civak û malbat xwe birêve dibe. Ya sisiya perwerde. Ya çara ramyarî. Her çar bi hev ve girêdayî ne. Destpêkê malbat saziya bingehîn ya civakê ye, aborî şêweyê ku ev malbat xwe birêve dibe, perwerde rêbazê ku ev malbat berdewamiya xwe dike, ramyarî şêweyê ku jiyana xwe bi vî awayî xwe birêve bibe. Ev bi giştî tewreya pozîtîvîst e. Rexneyên ku li ser vê tewreyê hatine kirin çi ne? Yek, ev tewrê bi rêbazekî hişk civakê lêkolîn dike. Rêbazê wê li beramberî civakê hişk e. Li vê dekê ol tune dike, li vê dekê mirov vedigerîne statîk û dînamîk, cihna mirov wek Tiştekî nelebitî dihesibînin, cihna jî mirov di bingehê xwe de tiştan vedigerîne, tiştên ji derve û sexte dibîne û cihnan jî hemû destkeftiyên mirov ji xwe re digire dest û zanistê tenê ji xwe re esas digire. Li cihne din tenê pergala civakî bi van awayan tenê tê avakirin bêyî ku girêdan û derdor bê yan jî li ber çava bên derbaskirin. Ya din bi rengekî giştî nêrînên nêrînan belav dike. Bi rêya çi? Bi rêya çend serboriyên, çend tecrübeyên ku li ser civaka Ewropayî pêk anîne, dixwazin li ser cîhanê hemikî belav bikin û bikin weke zagon. Ya din şerê bawerî û ola civakê dike û bi rêbaza metafîzîkî bersivan dide. Yanî civakê di vir de parçe parçe dike, şerê baweriya civakê dike û bi bi xwe jî rêbazekî mîtolojî, mîtafîzîkî bersivan dide. Ya din civakê parçe dike, ji hev qut dike û tenê beşa zanistê ji xwe re digire dest. Ya di jî kesên xwendevan li gorî wan xwendevan zanan e, kesên xwendevan zanan e, kesên ne xwendevan hov in. Em dibînin di civakê me de, di civakê derdora me de kesên ku xwendin nekirine, neçûne dibistana, neçûne zanîngeha ama agahiyên wan î civakî, têkiliyên wan î civakî, danûstandinên wan Tiştên ku ji civaka xwe fêr bûne, em nikarin bêjin ser va kesana ku kesên hov in. Wane em el vê dekê bi dawî bû, ana em ê pirsên nirxandinê bi hev re çareser bikin. Pirsa yekê dibêje tewrî çi ye? Tewrî bi xwe çi ye? Me got tewrî jî hin bingeh û şiroveyên ku pêkanîna wan li ser diyardeyên pevgirêdayî û şîrovekirina nêrînên heyî re tewrî tê gotin. A di dua girîngiya tewriyê çi ye? Bi giştî û dûrbûna ji gelek bîr û baweriyan yanî bi giştî girîngiya wê ji bo çi zagonên taybet û giştî di çarçoveyeke aşopî de tê nasîn yan jî di di zelalkirin. Ya sisiya San Simon dixwaze civakeke çawa ava bike? San Simon dixwaze civakeke azad ava bike ema rêbaz rê û rêbazê ku pê kar dike di destpêkê de şerê baweriyê civakê dike nikare bi ser keve. Ya çara tewreya Comte a pozîtîvîst binirxîne. Tewreya Comte a pozîtîvîst hûn ê vegerin wek lêkolînekê biçûk li ser çêkin, bixwînin ji derve ji hundirê pirtûkê Van qonaxên ku mirov tê derbas dibe, hişmendiya mirov ser çi bingehî tê avakirin, vana hemikî di nav re derbas bikin û nirxandinên xwe jî hûn dikarin bidin. Pirsa pênca li gorî têgihiştina xwe yanî a me a wek xwendekar tewreya pozîtîvîsmê binirxîne yan jî tewreya pozîtîvîst binirxîne. Tê vegere bi giştî hersî deveran bi hev re kom bike û rexneyên ku li ser vê tewreyê jî hatine kirin tê kom bike û bide xuyakirin û tê nirxandinê xwe li ser vê tewreyê jî zelal bike. Waneya me li vê dikê bi dayî bû bimîn kêf û xweşî heta waneyeke nû.